Belê temaşevanên hêja niha jî endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Neş'et Zaza ku yek ji endamên wê şandê bû bi rêya Fayber bi awayekî zindî ji Almanya li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dem baş silav û rêz. Mamoste ev civîn li ser daxwaza kê bû? Behsa çi xalan di vê civîna we Wezareta Derve ya Almanya hat kirin? Wan ev civat berî niha hatibû destnîşankirin li ser daxwaza Wezareta Derve a Almanî. Bi taybet bo rewşa min piştî ez hatim girtin wekî hemwelatîkî Alman li ser vê mesela hene ke wa xwestibû ku min ez piştî derketim û ez vegerama Almanya hevdîtinek min ev çê bê rewşa min bi taybet çi rengî bû, çi astengî bo min çêbûne, tûşî çi astengiya hatin, hevalê ku bi min re girtîkî bûn bêhtir dixwestin yanî her nuqtek rastî Behsa çend xalên giring bû, lê bi taybet ev mesela hanakê cihê balkêşiyê bû li cem wanakê û li ser wî esasî jî gelek lê xalê ku di wir de jî hatin gengeşekirin. Yek jê destûra Encûmena Niştîmanî Kurd a ku daxistiye aniha û gotî wekî reşqelikekê di nav xelkê me de ya jî di nav tevgera siyasî a Kurd de. Di do ev danûstandinê ku ana di Tirkiyê çêdibin wekî muarada we û gengeşê ku li wê dibin ji bo hazirbûna stana tiştê ku Rûs û Tirk li ser îtîfaq kirine. Sisê ew civata ku Rûsa va xwe tevgera siyasî vexwandibû de li Hemê li Matarê Hemêmîn. Axaya Hemî jî cihê gengeşeyê bûn û li ser va her çar salê hanakê me danûstandin bi Baş e Wezareta. Mamoste Neşet li ser kiryarên PYD'ê bi taybetî helwesta aliyên Almanî Wezareta Derve ya Almanya çi bû li ser girtina siyasetmedaran û li ser girtina te? Bi heqîqet yanî Almana bi şeklekî ceddî li ser vê mewdûê nakêtin û dan diyarkirin jî êno heta kîjan radayê mutabaa vî mijarê ha nakêt kirin bi Amerîkîya wa nakere û her wiha jî Fransîya na. Êwa li cem wa nakê tuştnî we gotî bi taybet hebûn. Got ti danûstandinê me yê siyasî bi vî layanên siyasî re nînin ji ber em bi rengekî va dinêrin ew rengê ha nakê jî li cem me diyar e wekî beşekî ji pkk ji ber wê yekê jî ti têkiliyê me yê siyasî wekî têkilî bi wa re nînin. Me hinek tûşî astengiya jî hatin wekî wekî xelkekî wekî welatîkî me Alman heta em dikaribin dextekê li wanakê bikin lê me di riya xwe re di qarî qenewatê xwe re ma dext li wa kir ji bo gotî derketina te û her wiha derketina hevalên dî jî lê bêhtir em manî bûn derketina te wekî şexsekî Alman girtî li cem va xelkê hanakê. Li cem wan nerînek wek gotî diyar heye li cem wa dibêjin dibê ev teyarê hanakê heta niha nikarê Bi rastî jî tevgera siyasî ya kurdî qebûl bike, nikarê we gotî li kesî guhdar bike, ji lewra jî ême baş melûmatê me li ser wa hene, em baş jî mumaresatê wan heke dizanin. Her tiştekî jî got çêbê di hundirê Sûrê de em agahî li serê hene, ev girtinên siyasî ya gotî çêdibin me agahî hene, lê belkî jimar car carna hinekî li cem wa eşkalî wekî hala tewsîqê bi tebt ji wa re nayê gotin. Ji ber wê jî ême bi rastî jî belkî zêdeyî 40 deqî em li ser vê mijalê hanakê bi taybet sekinîn ku dên girtî bûn, çi rengiyên girtî bûn, girtina me we gotî heta kîjan re dayê bû, mebest bi vê girtina hanakê çi ye, ev girtina hanakê berdewam e û dawî jî min dîsa ji war got ez wekî şexsekî ez pazdehê vê heyvê ez vegerim dîsa jî hundirê Kurdistana Sûriyê ez kar û xebata xwe dikim. Awa jî we gotî tiştnî hebûn bo min bêjin ino ez bi çi rengî Min hay ji xwe hebe û çawa karibin têkiliyê bikin eger tûşî tiştnekî hatim. Ji ser vê qetçê anakê jî bi rastî jî me baş danûstandin kir. Li cem wanakê jî tiştnî hebûn me navê hevala girtî ê me û bi rastî silavek taybet bi wa hevalê xwe dişênin ê ku heta roja îro jî girtî ne. Kesê ku li cem me hebû navê anakê 27 nav Eveya bi resmî me dan 218 nav ê ku hatine tewsîqkirin heta wekî îro di sala 2018 de ew hevalê ku hatine girtin û berdan 218 nav li cê me bûn. Ji wana 27 nav heta wekî vê kêlîkê girtî bûn ew jî me radestî Wezareta Derve a Almanî kir. Baş e li ser reşpelika destûra we, destûra ANKS, çi danûstandin, çi guftûgo hat kirin di navbera we Wezareta Derve ya Almanya? Nerîna Almaniyan li ser wê destûrê çi bû? Ewa dixwest bizanibin ino ev reşpelke hanake wa jî dizanîbû nav mesela hanake reşpelke ino tevgera siyasî a kurdî wê heta kîjan radayê dikaribe vê destûra hanake cî bi cî bike. Ev destûra hanake wê danûstandin bi kîjan layanên siyasî re bibe yanî tenê wê muxtezel bê di kurda de ev destûra hanake ya jî wê gotî layanên siyasî wekî pêkhatiyên Sûriyê yek ji ereb û ji kristiyan û vanake ino ew jî we gotî wê şirîkê vê Destûra Hanakê bin me tewdîhe kirin û ev reşbelika Hanakê yekemîn bo tevgera siyasî a Kurd e. Taban ew mesela destûrê jî girêdayî ye bi levkirina siyasî a ku pêşerojê em û opozisyona Sûrî lev bikin da em zanibin. Şêwayê sîstema Sûriya bê wê bi çi rengî bê? Eger şêwayê sîstema Sûriya bê bi wî şêwayê ku em dixwazin wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî bi rengekî federal bê, paşî wê re wekî Herêma Kurdistana Iraqê ev destûr jî wê kevê praktîkê de di wê hala piştî ku xelkê me, cemawerê me istiftayê ser bike, wekî referandûmê ser bike û ew referandûma hanakê bibe cihê cîbicîkirinê. Ji ber wê jî me xwest em vê fikra hanakê bidine wanakê bi rastî jî. Di do ew dan û standinê ku anha muarade li Estana dike. Em xwe jî dizanin îro dixwazin wekî tabxek cahiz li ser muaradê ferz bibe ji bo vê mesela birina wana ke Estana û got em wekî Elman dostê xelkê Sûrî, dostê muarada Sûrî heta niha em xwe jî nehatine vexwendin vê Estana. Tevî ti bahweriyê me yî zêde zî de jî pê nîne ku ev mesela hinakê herê serî lê em tiştê ku ji me re herî giring û ev agirbesta ku anha li dar e. Ev agirbesta hanakê wek gotî berdewam bê, a di dua bi rastî jî çareserîk bo Sûriye û xelkê Sûrî jî peyde bibê. Li cem me gelekî giringî ye ji ber em dizanin asta wek gotî miletê we gihaye kîjan derecê. Nuqta esasî jî ya ku ewa dixwest bizanibin bêhtir neçûna me ji bo mesela vexwendina Rûsa li Himêmîmê çi bû û bi taybet yanî xalên esasî tê de çi bûn neçûna me. Baş e mamoste Neşet, yanî ta çi radeyê Elmanya, yanî li gorî wê civîna we, ta çi radeyê Elmanya piştgiriya nerîn û projeya we dike ji bo pêşeroja Sûriyê? Elman piştevanîke bi rastî jî xurt û giring dike wekî heqîqet dibêjim, yanî ew piştevane ji xwe ji muarada Sûrî bi giştî re û ji muarada Kurdî re bi taybet. Ê wana kê dibêjin dibê em dostê gelê Sûrî ne, em dostê opozisyona Sûrî ne, em hez dikin ku gotî bigihê vê merheleya nakê. Bi rastî jî xuya ye ku li cem wa jî ino tiştî hene anha îro gotî Rûsya bi serê xwe karekî dike, li cem wa jî ino hala Ewropî hinekî wekî Alman, wekî Ewropî teqrîben ji muadelê derketine. Ez nabê bi şêwayekî wek gotî berfireh ji muadelê derketine na. Ewa ne gelekî durist e wekî xelkek tesewir bike. Amerîka û Ewropî jî ne dûrî vê hala hene lê. Bêhtir anha melefê dan û standinê. Meselan Sûrî ketiye destê Rûsa û Tirka de bi taybet. Belkî Îran jî hinekî jê cuda dibe vê hin hin hin. Ji ber wê jî yanî êwa ew hez dikin ku li kêleka me bin wekî tevgera siyasî a Kurdî wekî beşek ji opozisyona Sûrî. Belê gelekî spas. Endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Neşat Zaza li ser zanyarî û şiroveyên te.